Gazî padşê kiri, go padşa xweş be, go ne tu bî ne navê te be. Go hala were go hal mede mesele ha. Ça go wela ha, padşa ha dîna xwe da her satinde berça destê xwe histiyê jina wî rabiriye, jinkê destê xwe histiyê bextiyar rabiriye. Her di sekinîne. Razan e. Jinik serê xwe bilind ke dîna xwe dê padşa wezîra ser re sekîne. Jinik dibê ya Rebî tu merhemeta xwe kî heva çi rû reşî bû hate riyê min. Bexçar serê xwe bilind ke dîna xwe dê nav ciyê jinikê de re. Go ya Rebî tu merhemeta xwe bikî heva diya bim û hevana ez xweyî kirim. Heva çi hate serê min? Go kuro Bextiyar destê wî kelemçe kin, hustiyê wî lele qeyd kin, zincîrê bavêjinê, ewi jinî kêva. Çarşebê bavêjine ser bînin, dîwana min de dayînin, defa hewarê lêxe em ê îxdam bikin. Bavo, milet bû qêriyayê qêrînî, qûjînî, go padşayê me dîn bîye, Paşayê me xwerifiye, aqil avîtiye, yekî nona bextiyar, em temam pê îxtifar dikin, temam pê şewr dikin, bextiyar yê şêwran e, yê pêwran e, yê kêleka wezîra rûnê, padşa rûne, wesîetê bide, her tiştî bide, heva çi yek anî serê me? Neyse, wexta defa hewarê lêxistin, bû qiyamet çarterefî. Eqrewayê Padşê, miletê Padşê gundê bin mihayeta Padşê de top bû. Êdî bû heşreke ista nehate gotinê. Heçiyê Bextiyar anî hatin, zincîr hustîya dane, qeyd linga dane, anîne ber darê ewajî. Bend jor de anî, bavê ne hustîya. Bextiyar Bextiyar ha got, Bextiyar got padşa xweş be, merivekî çiqa qandar be, çiqa zilimkar be, meriv dixe hemasa bîzden tîne dixeniqîne, meriv îfada wî hê dide, meriv sormîş dike, tu kurî kî, tu ku hatî, tê ku de herî, tu çi merivî, ev çi eta bû te anî serê min, meriv wisa. Ek dike paça xweş be. Meriv bîrdarek nake. Go bextiyarê min. Go de bêje hala weysiyetê te çi ye? Go weysiyetê me ew e. Tê gazî ekê bi balixçî kê, jina balixçî. Ewan me re erdek dide. Bira wan me helal ke, me bixenikê. Ay ay. Gazî kirin hat jinî giriya. Nav çavê xwe xist. Balixçî giriya. Nav çavê xwe xist. Hema fayde nake. Go bext ya, go balixçî hat, jina balixçî hat, go ja gotineke te heye, tune ye, go tê wezî îfada xwe bidî, go erê ez ê bidim. Go paşa xweş be. Go wextekî Hecî Hecî Mihemedê Misreyî Hecî Mihemedê Misreyî Misrê go wê here hec hate meydanê. Hate meydanê dîna Xwedayê zarek. Teyrikek dêsa re hat teyrik alan teyrik alan bistîne poşman e nestîne poşman e. Hecî Mihemed çû cem got kur û Xwedê te nehêle. Got tu divê bistînî poşman e nestînî poşman e. Kurê min bêje ahan e teyrik baş e teyrik rind e ista be tu bifiroşî. Got eva teyrik got çi senetî wî çi ye? Got ey Hecî Mihemedê Misrî tê sibê herî hec ez zanim. Wexta tu herî hec were destê xwe pişta wî xe eger sey teyrika serê xwe kişande bin baskê xwe mirinê de neçe. Riya te açix nîne. Erê mala Xwedê ye riya te açix nîne. Heva bextiyar Padşê ra dibêje, Deng tê te bavo. Dibê padşa xweş be. Wela Xwedê qebûl neke. Ne esta bû, bû. Teyirik jî eva gede dibêje Berekî. Hecî Mihemedê Misrî, Misrê. Dibê hal hewal hane. Dibê êsa kuro bihayû çi? Dibê bihayû sed zêr. Hema derdixe sed zêrî didî. Tu wira sekinî Xalid. Dibê wexta didê ser zêrî tîne jina wî dibê Hecî Mihemed eva çi ye te anî? Got qîzê wela eva teyrikekî eke gedekî yî bû difrot digot kê bisîne poşman e kê nesîne poşman e. Xwedê nehêle Kuro navê wî çi ye? Got navê wî Kamilî Kelam e. Got eva tûdî qûşî ye. Got tûdî qûşî got erê. Kuro bayê wî çi ye? Got bayê wî ser zêr. Got min ser zêrê xwe dayê wela ev teylikan ye. Jinikê hilda gote Hecî Mihemed çi zanî? Got Xwedê kurê te bikuje, Xwedê verê te dode. Got tu zanî ez nehemehlem im. Ez nehnemenim, ez çavê mêran nabînim, çavê zaran nabînim, ez neqebkirî me, hundir dernayê tev teyrik aniye, teyrikê sibê azan de baz da ser serê min. Eva eka min betal dibe, eva bisilmaniya min betal dibe. Ez ek nabim, ez qebûl nakim. Ê got wela jinik min aniye êdî. Tu ezî tu tu Xwedê. Êdî dihat ne. Sibê careke dinê çû meydanê. Dîna Xwedayê teyrikek destê wî dane. Kuro eva çi ye? Got eva jî navê wê Mirşide ye. Min hê bîrva nekire sed du sal sê sal emrê min e. Min hê bîrva nekir nav çîrokê xwe. Ez şairê çîroka bû memleket. Dibê wexta ista dibêje kuro navê wî çi ye? Dibê navê wî Murşid e. Kuro bihayê wî çi ye? Bihayê wî 50 zêr. A te ra kurê min. 50 zêr dide tîne, jina wî dibê êza te hecî te êza çi boyax kir? Got wele jinê hal heyalê min a aha bû wele. Êdî diha ez ê tu xwedê mistaniye. Dibê hecî hatine ber derî hecî hevalê wî. Deng tê te hecî Xalid. Dibe wexta esta ku bavê xwe ra bêjim, Hecî hatin ku Hecî Mihemed, em peya diçin, em ê 40 şevê rê herin, hene mala Xwedê, tu pêgiran î, tu çira dest nayê derva? Te tevdîra xwe diye? Ê got wela qurban, min tevdîra xwe diye lê hema hema çi? Got hinekî mizgale heye, hinekî ek heye, ez jina xwe hev nakim. Jina min nahêle ku Xwedê ji te razî biterkîne. Çû dem her teyîka jinikê bin çavana lê nihêrî. Halaşxanê Hecî çat ke. Destê xwe pişta teyîka xistin hewdayê her teyîka hustiyê xwe xwar kir, baskê xwe bilind kir serê xwe xistine bin baskê xwe. Hecî jinikê got Hecî ew çi ye? Got hela qe rêya mala Xwedê nada min. Got Hecî biterkîne. Xêra bavê te meriv di teyrika bixape, neçe hez, mala Xwedê tav neke di teyrik. Çi qîmeta wan heye? Tu yanişî, yanişî here mala Xwedê, mala Xwedê tav ke, ê got pekî. Rabû Hecî Mihema wexta hundir derket çû, deng tê we, deng tê we hûn fehm dikin? Divê kurê padşayê Misirê, kurê padşayê Misirê ew wezîrê xwe dertêne gezimê. Wexta tê dîna Xwedê koşkeke esan e, bînake esan e ya Rebî meriv qêmîş nake bînayê bihêre. Dibêje wezîr divê kuro eva çi koşkek e? Divê eva koşka Mihemed Hecî Mihemedê Misrayî ye çûye hec. Kuro çi koşkek e? Dora koşkê vedigere guhê xwe binê. Dora koşkê vedigere dîna xwe de ya îlahe alemîn. Xanimek derneket perîk derket. Nona hîva çardan e. Benda qulixê ye. Kula çayê qidmîrê ye. Sira sibhê lêxe. Zilf lê perîşan bi. Dev lêvê şekirî. Qas qemeta wê. Bîçima wê. Sifetê gilover. Xefxefa çîn. Guharê gupik gupik li ser milan e. Ancax layiqî melan e. Hema mela cî radibû digot ala beşî da me. Heva Esadî dibêje wezîrê xwe, dibê kuro here min pêva kiriye kilîta derî maye. Ew diçe jinik. Îşaretê dide jinikê, kurê wezîrê Misirê. Îşaretê dide jinik, dibê xanim ev bîna kê ye? Dîne bîna Hecî Mihemedê Misrayî ye. Dibêja kula çi ye? Dibê 41 şevî wê here hec. Peya çi ye? Dibê xanim heyfa te xanimê. Ez kurê wezîr, ez kurê padşahê vî şehrî me, şehrê Misirê me. Eger tu dixwazî serê xwe min re têxe yek. Dijmin ji bû ê got wela hema tu genc î, Hecî Mihemed jî hinekî kal e, hema min qebûl kir. Min qebûl kir. Got saet şeşê şevê de were. Şeşê şevê de were. Bêja ewa çîroka zaretê gotinê, dibê bi bextiyar vegeriya ser padşê, go padşa xweş be, go Xwedê qebûl neke, go wele ne hesabû bû. Ewa jî soz da be ekê kurê padşayê Misirê, go saet şeşa de ez ê werim. Saet şeşa de kurê padşayê Misirê eşyakî kulyek eylenca êvarê anî. Xwe ra bixwin, xwe ra laqirya bikin. Heta 41 şevî hecî nayê, wê kê bike kurê padşê? Dibê wexta ez da go bavê xwe ra bêjim, saet hate şeşê şev dîna xwe da yekê req req derî xist. Hema xanim cih rabû. Deng tê we? Heval heval yanê çîrokeke isan e, heval yanê tiştekî temîz e ez dibêjim we re. Dibê hema rabû piya. Rabû piya dest avîte zirza derî. Ji hinekê tine murşidê jina Tûdî Qûşî, murşide bû navê wî. Jinik zar ketê, xeber da. Got xanim tê ku da herî? Got wele ez ê herim eva feqîrê hatine derî dixin, ez ê herim bona sedeqekî bidimê, sedeqa hecî bidimê bira lêxin herin. Got xanim, xanim got ez te ra tiştekî bêjim. Got bêje. Got xanim te soz da kurê padşahê Misirê. Xanim, Hecî Mihemed 50 zêr yanê êsta qîmetsiz neda me. Eva da me miqatî mala wî bin, namûsa wî bin. Hema jinik vegeriya hêrsa jinkê hat, hema serê wê girt qetan, coda pencerê de avî her rek naçî. Mirşirde kuşt, kamînê kelam tune dûdê kuşî. Êsta xwe kişand. Kişandek xanûyê xwe newêre hedî jê re bêje xan. Xanûyê bîne piş xwe xist hat cî da rûnişt. Kamilî kelam ewa tûdî kûjî tune. Esa serê xwe kişande bin baskê xwe çimkî êşê wê mirşide jina Hecî Miheme kuşt. Ewê got welehîna Kamilî kelam got welehîna tûdî got. Tu dî ku wê evê min evê min jî bikuje. Tirsiya, tirsiya yekî rex rex derî xist, jinik dîsa rabû. Jinik rabû Kamilê Keram Tûdî qûşî, got xanim tê ku de herî. Eva şeva didan ez zanî kurê padşê tê bona jinikê. Got wele eva feqîrek e. Hatiye ber derî Hecî Mihemedê çi hec ez ê sedeqekî bidimê bira. Dibê xanim ez tiştekî te re bêjim. Tu tu min jî nora hevala min serê min jê nakî. Na dibê terbiyelî bêje terbiyelî bêje tu dî. Terbiyelî bêje ez serê te jê nakim. Tu diya min va radî. Hema yanlış min jî ez ê serê te jê kim ha. Dibê xanim di şehrê Misirê, şehrê Ûrisêtê de guhê xwe bide min. Şehrê Ûrisêtê de dibê qîza padşahê Ûrisêtê xem dît, Hezretî Pêxember xewna xwe dît. Ellahme selli ala seyidin Mihemed selawat got. Sibê rabû gazî cariya kir 41 carî wê hebû. Carîk diçû nava şehr nan danî, cariyê dinê jî xwe ra kêlekê rû diniştin, zewq dikirin, xwe ra xeber didan, laqirî dikirin. Dibê keştik rabû qîza padşahê Rûsêtê got qîzê gelo bisilman qe hene dinyayê de? Bisilman çi ne? Wan cariya got xanim got eva me teze devê te bihîst. Got bisilman bisilman çi ne got em şehrê Rûsêtê de nin. Em tema qîzê Ûris in. Em nizanin bisilman çi ye. Go bisekine, go niha cariya nan me re tîne, go ewa zane. Ah! Wexta carî kete hundir, neyse ewa rabû. Nan destê wî girt, go were kêleka min rûnê. Qîza padşahê Ûrisê te. Go were rûnê, ez ê siwarekî te bikim. Tu tu siwala min doxrî nedî, Ez ê serê te jê kim ha! Aqilê xwe belav ke. Got xanim, Wad we çi tu bêjî ez ê gotina te bikim. Got şehrê bavê min a bisilman hene, bisilman çi ne? Keşkê got, qîza padşahê Rûsê tê. Wexta gotê, got xanim kira lemelem, got doxrî bêje. Netirse. Ez ez qîza paşayê Ûrisê tê me. Ûris temam destê min dane. Bêje. Got wele sibê ticar heye. Got ticarekî zaf baş e. Got hin jî hinekî extiyar e. Zaf jî extiyar nîne. 50 sal emrê wî ye. Got ez daîma ez diçim cem wînî. Got eşya distînîm. Wexta eşya dide min dibê Ellame selli ala seyidin Mihemed selewat. Got ez sal jê hez dikim ez nizam selewat çi ra dide ez nizanim çi ye wele dibê ez misilman im hema çi bike ez nizanim. Tu jê dikana wî nas dikî? Dibê ay hay. Qîz siyar be. Qîz siyar dibin berê xwe de Dikana Ûsiv wexta tê ew dikançî temamî destê xwe çokê xwe dixe dibê mala me xera bû. Qiro qîza padşahê Ûrisê tê 41 carî va îro ha dikana Ûsiv pirtî bistîne gelo tu dikanê de pişke pirtiyê bibîne. Qiro şansê şansê bisilmana çi heye go Ûris go Ûris. Wexta jê re got. Nexwe ser çava bû. Wexta kete hindir got selam aleykim. Ûsif dayî. Got aleykim selam xanim. Got tu ser çavê min re hatî. Got xanim te xêr e? Got Ûsif. Got ez qîza padşahê Ûrisê tê me. Got guhê xwe bide min. Rind guhê xwe bide min. Hûn jî guhê xwe bidinê jê fehm bikin. Got ez bisilman bûme, min xemla xwe da Hezretî Pêxember. Ez nizanim Pêxember kê ye, ez bisilman bûme. Gotiye tê bisilman bî, ez jî bisilman bûme. Tu niha çi dibêjî? Tu dikarî min derxî nava bisilman re? Wele xanim got zor e, zehmet e, got hema tu dibêjî ka ez ê destê min min sar ye. Ez ê çi bêjim te re? Ez nikarim tiştekî te re bêjim. Xanim, ev ê heftê here heftê din ê were. Ez ê sozekî bidime te. Wata xanimê neqa ser çavê xwe hilda û ji te neqebê ket. Ey kurê bavê xanimê min. Xanimê ja çan e? Tu dibê eynî qîza Behremê Cebeliyê kela Kemîrnekinê baxê Îremê hatiye. Mewca derdixe gerdenê re tê xanê. Tilî minya re tiliyê wê ek sûzme dike. Av sûzme dike. Dilekî nav 24 dera Ûsiv Şa bû ku Xwedê teze da min. Ev qîza padşahê Rûsê tê. Ez bi herme Misirê, ez ê xwe re bixwim, kêf kim. Ev jî ev ger eka hanê, xanima hanê. Xanima min be, dinya tev ya min e. Xanim got hede, ev ya heftê were, ez ê te re sûzekî bikim. Ay hat ser çavê min. Xanimê rê ket. Xanim çû cota hespê ereb. Paşo pê lal kir. Eşyayê xwe temamî wî dagirt, eşyayê xwe temamî dagirt kire balî bona piştê hestaxe. Wextekî dîna xwe dayê saet şeşê şev da. Dîna xwe dayê. Şehrê Ûrisêkê esta bû, bû qiyameteke esta, dê ewladê xwe avît. Dîna xwe dayê Polos qîrçîne, geekê qîrçîne, milet qîrçî, qîrçîne, bû qiyameteke esta. Nebî hala guhê xwe bidinê, milet. Eva jî Ûsivekî komîrçî heye, komîrçî. Ûsivê komîrçî wexta êvarê ji komînê dertê hesas berdidinê wê bigire. Direve hema li xwe davêje kêleka koşka xanimê. Dayîna Xwedê, kes dayîna Xwedê nizane. Gazî Xwedê kin. Dibê Ûsiv, ha xanim, dibê tu hatî. Belê xanim, divê bigire wextek dîna xwe da şe'lekî tehrikî jor da nav guhê Ûsiv ket. Got heyra evê qîza kurê kerê goxtî pere mere bida min. Evê ev şelê hanê avît ez ê ça kim şele ku da beherim. Wanê polis pey min in, polis tê min bigirê ceza min nebe. Dîna xwe da cota hespê ereb Derî vekir, destê wî da. Got Ûsiv tu çi dikî? Got xana ez çi dikim? Got Ûsiv, got bariya bîne, bariya bîne, bariya. Ew eşyayê min daye, bîne ser pişta hespa girê de, em ê rê kevin. Got ez qijkê xwe dê haş tiştekî tune me. Got min anî girê da, got Ûsiv siyar be. Got ez siyar bûm min berê hespa da nava şehir. Got Ûsiv tu dî bî te heşê xwe îndav kiriye. Got çira? Got Ûsiv berê me bide şe em ê hene nava bisilmana. Em ê hene nava bisilmana. Ew Ûsivê tucar jî tê dîna xwe dê qîrîne qûjîne dibê jinikê ez xapandim ewele wê eşyayê min bistîne. Ew jî hema serê xwe hilde haydê babam her rekin naşkî. Ûsivê tucar ha. Ev ê komîrsî çar da dibê xanmezê ku da here. Dibê kuro Ûsiv min te ra nego em ê bihe min xem diye. Min Hezretî Pêxember xem diye ez bisilman bûme min bihere nava bisilmana. Ay hay ser çavê min. Dide pêşiyê eger rojek di di ev zehf ser nekî çirok e evana têne ser avekî aveke zelal e estan e. Tu dibê şîre dikişe. Wata Ûsiv dibê eva di hidûdê bisilmanan e dibê eva hidûdê Misrê ye. Dibê de peya be. Em vê derê nanê xwe bixwin, ser çavê xwe bişûn, gazî Xwedê kin, ew Xwedayê tu dibêjî wê îşala îşê me rast bîne. Go wexta av xwar, nan xwar, nan nexwar, go keçik çû jorê, ser çavê xwe şîş. Ûsivê komirçî jê rê şûr. Wexta hate cem Ûsiv, neqeb avîte ser çavê xwe, ser çavê xwe avê temîz ke, avê temîz ke. Dîna xwe day pey, kuro dibê tu kî? Dîna xwe day yekî komirê da, şewqe perrîtiye, kinlê perrîtîne, komirê da maye, Got kuro tu kî? Got çera xan tu tu nizanî ez kî me? Got Xwedê kurê te bikuje a min tu vira dîtî. Got ez heme û çibê komirçî me. Got sal danzdeh mehe komira şehrê bavê te ez temamî didimî.